Temaşevanên hêja vîrusa korona ne tenê li Kurdistanê her weka li asta cîhanê jî bi awayekî berfereh belav dibe. Egerên vê yekê her wiha xwe parastin ji vîrusa korona Doktor Omer Oremarî bizîşkê giştî ji paytexta Nemsa Vienna li gel min e. Dem baş Doktor Omer. Doktor pirsa xwe ji wir dest pê bikim niha. Vîrusa korona demeke li cîhanê belav dibe. Doktor, tib, medîsîn dizanê ku vîrusa korona metirsiya wê çi ye. Bi ser vê yekê de her çend rênima jî têne bicihkirin, vîrusa korona niha li cîhanê dîse dest pê kiriye zêdetir belav bibe. Egerê wê yekê çi ne Doktor Omer ger ez ji te werbigirim? Êvarê te baş. Tabî zor spas bo vê dawetnameyê. Heqeten egerê wê esasî ew e hêşta malûmatê taybetî ser vîrusê koronayê diyar nînin. Hindek merakizê teyn di vêrê bîn malûmatekî derkevîtin vêrê dê axiftinekê de kirin. Bes tiştekî ilmî yê ku sabit heta nû ke bizanin bi rastî malûmat ser hindê zor zor kêm in. Doktor Doktor ev kêmkirina malûmata niha li asta cîhanî de çendîn laboratuvar li ser vaksînê jî kar dikin. Heta Rûsyayê destnîşan kir ku vaksîn ji bo vîrusa korona peyda kiriye. Brîtanî, Swêdî, Almanî, Amerîkî, Fransî, Swêsrî li ser vaksînekê kar dikin. Gelo asta zanînê di tibbê de tu tu asta zanîna li ser vîrusa korona çawa dinirxîne? Tu zanî rast e wekî te fermoyî merakizê zorê tên yê li ser hindê şûl dikin ku vaksînekî bibîne be. Bes wextê wekî te cenabê te îşare pê dayî Almanya tê şûl kir heta fetreka dîr û dirêj dîfra çûn bes ser nekeft. Îna tenazul lê kir ya xwe îlan kir ku ew zanyariyê wan bo ser vê vaksîna wan derê xistî ya xwe ew melûmatê wan ew dir kirî mudaefatê vaksînê zor zor dê zêdetir bin ji tesîratê vîrusa koronayê bi xwe. Ji ber hindê heta nûke neşiya îlan bikin çunke Merakizê dî meselen Îtalya dest pê kir, li Hindê dest pê kirî, li Brîtanya dest pê kirî û heta eger em bêne ev axir vaksîna li Rûsya hate îlan kirin û ke elesas bêjin necaheta lê wergirtî nûke eger guhê xwe bideye yanî exbarê cîhanî hemî digel Hindê nînin ku ew vaksîna heta Rûsya hatiye dîtin Bête bi kar înan ji ber çi? Çunke heta nû ke merhela sêyê li ser wê vaksînê nehatiye kirin. Li ber hindê mirov yanî mulaheza diketin ku heta nû ke ser wê vaksînê bi xwe ewa Rûsya meselen hatiye ew kirin. Doktor dixwazim wê yekê bizanibim niha giringiya xweparêziyê ji vîrusa korona çi ye? Baştirîn rê ya ya xwe parastinê ji vîrusa korona çi ye? Weke doktor tu çi pêşniyara dikê ku hev welatî bigirê ber hemberî vîrusa korona? Bizan tabî tiştê hemiya giringtir ew e xwe parastin e. Parastin jî ew e nûke li hemî cîhanê daxwaz dikin ji welatiyê dixwe ku yanî maske hebîtin. Ya dev û difinê ev e êk. Destşuştin zurûrî ye gelek gelek. Destkêşa bikene destê xwe de û her wesa li mesafeka metrekî heta ku du metra bi kêmî lazim e mabêna şexsekî û yê dî hebîtin. Ev e heta nû ke wîqayeta esasî ye yaxud ya ku em hemî tetbîq dikeyn. Ev ne mucerred melûmat e, ev e tetbîq e. Em xwe li vêrê meselen wekî nexweşek tête nik min îyadê, ewelen lazim e îrşadatê te ser dergeyê. Lazim e berê hingî telefonê digel doktorî biketin ku ez zê êm min ev e'radeyê te heye. Piştî hingî yê nivîsîye lazim e destê xwe bişûtin berê bête nav îyadê de. Lazim e destê xwe teqîm biketin û ew mesailê teqîmê hemî me bi wan cahiz kiriye amade ne. Demê nexweş tête jûr ve bê ew destê xwe bikete erdekî destê xwe teqîm ketin û destkêşî dikete destê xwe de. Û toqekirin gel nexweşî nîne. Heta karta temînê em lê wernagirîn. Ji ber çi? Çunke îhtîmal e nexweşî derveyî kuxî destê wî ter bûye, destê xwe kiriye ew tirê karta temînê. Bi mana ew jî dibe amilekî întîqalî bo nexweşî. Bo Her hem doktorî di wê çerçeveyê de ez te bipirsim Doktor Omer Nuha li Nemsa rewş çawa ye gelo rewş asayî bûye û rênimayên ku desthilata Nemsawî desthilata Awusturya ji hevwelatiyê xwe dixwazî weke rêgirî hemberî vayrosa korona çi ne Doktor Omer? Belê, ev ê nuke min behs kirî vêrê tetbîq nuke tu biçe her supermarketekî bê demamok neşê biçe jûr ve. Heresê ber derî dibête te te demamok nîne here bîne were. Ve eyne nefsî ev tişet bi nisbetî me bi xwe jî ew ê ku mesela em mecalê tobê şûr dikeyn. Nexweş wextê têtin bê demamok neşê bête jûr ve. Çunki eger hate jûr ve manaweye îhtîmale edwayê bêxte kadirê العيادة شو تكن يعني المستشفى شو تكن المستشفى مثلا شروط هين وقت ايه تورقت المستشفى مثلا من كورونا بتنا هر نخوش كدي بيتن رينادن مثلا خلق كيف خو بزيارة بكتن چونکە ئەڤە هەر ئزدیحامەکە هەبیتن لە هەر جهەکی توقع هەندێ تێتە کرن بیتە عاملێ ئینتیشارا ڤی ڤایروسی. بەلێ دکتۆر عومەر ئۆرەمەری گەلەک سپاس بۆ تە پزیشکەی گشتی گۆ ژ ڤیەننا تو لگەل من. سەرچاوە من.